Li bajarê Sêrtê sifirciyên herî dawî li ber xwe dide. Di kuçeyekê kevnar de xortekî ereb karê sifirê dike. Beroş û sîniyên ku reş bûne li dikanê xwe de kutik dike û wan ji nû ve spî dike. Hosteyê kutik kirina sifirê dibêje ev kara ji bavê xwe fêr bûye. Piştî bavê wî dimire, hoste li bajarê Sêrtê namîne. Ew jî biryar digire ku karê bavê xwe bidomîne. Lê dibêje kutikkirina sifirê bi xwîdana eniya mirov dibe. Osta namane, kes namane, nuha ez bitîne milvedî mame. Nuha hemî servî eşê dînin. Eşik dîtine nuha. Senatê rahmetî papîrê min e, ji papîrê min ço ji babê min re û ji babê min jî ma ji min re. Va neh ez ketime vî tam eşê, li xwe ewil vî eşê dikirabû. Babê min ço rehma Xwedê ez bûm mecbûr ketim cihê vî lêdê. Li dikanê hosteyê de ji beroşên mezin bigirin heta sînî û demlîkên ji sifirê hene. Hoste hem firaxên ji sifirê difroşe hem jî wan spî dike. Lê dibêje herî zêde beroşên ji sifirê li gundan tê firotin. Gundî ji bo karên xwe ên ser erda yan jî di waxta daxilê rêza beroşên sifir bikartînin. Piştî demekê din sifir ji ber nebikaranînê an jî bikaranîna xeletî reş dibin. Ew jî wan ji nû ve li ser agirê û bi kutikê spî dike. Qalayê zehf zor e. Heta mirov teştikî çêke rehwê derdikeve. Kabirine nuhum teştikî çêkir, xweydanê me û tiştê me kabirine çawan çêbûye. Zehf eşkî zehf zor e. Ji zû ve ev nuhu kes yetişmiş nabe vî eşê re. Ava nîzîkê 35 sal ez nav vî eşê da me. Eşkî xweş e, em parkî zoratî wî heye. Sıfır zehf xweş e, baş e. Em difroşin, dikirin. Em din wan welata hemî Diyarbekirê, Mardînê, Batmanê, hemî wan bölge hemî em didin wan. Çaxa dimsî eş xweş dibe. Ama wexta eş din nebe, dims nebe, eş nabe. Li her boîstê dikanê xortê çil saliyê de firaxên sifir heye. Beroş reş bûne û bi tenîne. Dema mirov li wan dinêre, mirov dibêje qey firaxên ên wê bên avêtine. Lê dema dikeve berdestê hoste ev firaxên sifirê dibin wekî eynîkê, dibiriqin. Hoste dibêje piştî wî wê li bajarê Sêrtê hosteyê sifircî wê nemîne. Ji bo wî jî divê nifşên nû vê karê kevnar berdewam bikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Sêrt.